Amarên Helawîsanê yên fermî li Tirkiyeyê di meha berfembara 2022 de weke salane ji 164.27 hate eşkerekirin ku li gorî beriya mehekê ji 120 daket. Rêjeya Helawîsanê ya mehane ya berfembarê jî weke ji 101.18 hate ragihandin ku ew rêjeya herî kêm a 16 mehên dawîne. Amarên fermî daketina Helawîsanê nîşan bide jî lê li bazaran bihabûn û beramberî vê gilî û gazin da xelkê jî berdewam e. Ew tiştê me rota ewlî me zaf rota me pêncî sê heft rota ne 15 hep dê hep ekisi olduğu gibi ket. Yani giramiye mesela 3 milyon 2 milyon metre rota ne abiye 7 milyon 8 milyon. Göçü tekik bir şey. Ji ber bihabûnan hêza kirîna welatiyan jî daketiye. Yarım kilo, 1 kilo alamazdık, utanırdık. Berê rewşeke xweş hebû. Me bi dilê xwe tişt dikiriya û me şerm dikir ku em nîv kîlo tiştekê li bazarê bikirin. Lê niha ji ber bihabûnan em her tiştî yek û yek dikirin. Helawîsan madem daket dibe, ev bihabûna li bazaran çi ye? Diz boyu ama derdimizden anlayan yok. Helawîsana di grûpa xwarin û vexwarinan weke ji 177.87 hate dest nîşan kirin. Helawîsana herî zêde jî li ser xaniyan bû ku ew jî wek ji 179.83 hate nîşandayîn. Li gorî amarên grûpa Lêkolîna Helawîsanê jî ku komek ji akademîsyan û lêkolînan pêk de, rêjeya Helawîsanê li vî welatî ji 137.55 ku jiya fermî du qat zêdetir e. Ercan Dağ, Kurdistan 24, İstanbul.